Navê min Kurdistan e, ez endamê Kongra Star im. Em li vir sê jinên ciwan hene. Em karê ragihandinê dikin. Li vir karê me yê esasî malper e. Em exbarê li ser jinê dadixin û wê girêdayî Kongra Star her tiştê di Rojava de çêdibe. Destpêkê gava ev malper çêbûye ne gelkî zû de ye. Destpêkê me gelek zehmetî kişandin em tevlî Eleqatê xariciyê bûn. Wê çaxê piçek zehmetî me kişandin. Piştî wê hêdî hêdî me xwe ava kir û em daketin ev cihê biçûk me ji xwe re dît û em ana karê xwe xweşik dimeşînin. Ji bilî mewqe karê me yê esasî malper e. Ji bilî wê jî em tercemê çêdikin îngilîzî û kurdî û erebî jî û em karên din jî ber dikin. Navê malpera me yê Kongra Star Mu'temer Star bi erebî û Kongra Star bi îngilîzî û bi kurdî jî Kongra Star e û ser Facebook Mu'temer Star heye. Navê min Ciwan e. Karê min esasî li Kongra Star wekî ragihandin pê tê. Ser malperê. Şixulê min yê taybet yanî ser malpera erebî ye. Axbarê bi îngilîzî û kurdî tên ez dikim erebî û min. Navê min Delal e, ez li ragihandina Kongra Star kar dikim û ez weke muherifekî îngilîzî li vê tê me. Çi beşê çi nûçeyên ku zimanên kurdî yan erebî yan îngilîzî tên ez bi îngilîzî çê dikim.